Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana em îro behsa îmana quwetlî bikin û em behsa îmana zeîf em bikin. Îman em serê örnekî jî bînin ji bo em xweşik fehm bikin ku heqîqeten îmana zeîf çi ye, îmana quwetlî çi ye. Îman bi mana baweriyê ye ku ez ji Xweda bawer dikim û ez ji Hezretî Muhammed Mistefa bawer dikim, ez ji kitaba bawer dikim, ez ji pêxembera bawer dikim, ez ji roja mehşerê bawer dikim, ji qeza û qederê bawer dikim. Pekî em bawer dikin ehlen we sehlen. Em li gorî baweriya xwe çiqas jiyan dikin. Vê îmana me ku heye wê çiqas feyde bide me. Niha îmana zeîf wa li pişt min dar hene, pel wan vane zer bûne. Ana ji wa baran tê. Dilopkî baran lî pelî dike, pel dikeve xwar. A îmana zeîf ev e. Îmana zeîf weka bînayiya ye, bînayiye zeîf ku çêkirine ku deprem şîdeta wî sisê be jî tê xera dibe. Niha ji bînayê re çi lazim e? Ji bînayê re cîkî saxlem, erda wî saxlem be, çîmento lazim e, demir lazim e, qûma şûştî lazim e, temelekî saxlem lazim e. Di qisim mutehît hene, qismekî mutehît heqîqeten herfî herfiyên wî ilmê ku hîn kirine, ilmê muhendîsiyê, tînin cî, zemîna saxlem, temelê saxlem, çîmentoya wî li gora wî davêjine kê, qûma wî ya şûştî tînin, çîmentoya wî falan û bilind dikin, bînaya xwe bilind dikin, ti tişkî ji bînayê nabe. Deprem tê qet'îyen yek însan ke di hundir de naheje jî, ampûl jî na çunkî saxlem çêkirî yanî. A îmana saxlem ev e. Îcar me ana mînaka serê bîne ku bi çawa saxlem û zeyîf a îmana me ana qaskirine li serê bîne mesela. Bînaya zeyîf çawa ye? Bînaya zeyîf jî temelî wî zeyîf e, çîmento hindik xistêkî û mêj devê çemaniye xistêkî, çîmento hindik xistêkî, demir hindik xistêkî jê biriye, bilind kiriye ema sûsa çêkiriye pêva. Bo aka xweşik lê xistiye, tu dikevî hundirê bînayê, dilê te difirêkê, ji temel diziye, ji demir diziye, ji filan diziye, ema di hundir de ji bo ku xweş bifiroşe, sûsleme çêkiriye, meriv çavan sûs mûsa dikeve, fansê xweşik lê xistiye mesela, ne qalîtelî bin jî xweşik lê xistiye, misxê wisa xweşik lê xistiye, meriv radibe dibe temam baş e, halbikî muhîm ew nîne, muhîm temel e, temel. Eva ku, eva ku. Deprem çê bibe wê boyaxê feyde nade bînayê, wan fansê xweşik feyde nade bînayê. Wan misxê xweşik ku çê kiriye feyde nade ki ancak ku temel saxlem be ew ê feyde bide meriva. Ha îca îmana meriv çi ye? Îmana saxlem çi ye? Îmana saxlem a bi vî kumî nîne. Îmana saxlem bi tizbiyê nîne. Îmana saxlem ku cêbka min de mîswak hebe nîne. Îmana saxlem ku di ereba min de ez herim ku derê ji poşpara secade têximekê bi wî nîne. Îmana saxlem bi çi ye? Bi limêjeka ji dil û can e. Beriya limêjê ku ez herim tuwaletê bi adaba xwe herim tuwaletê xweşik xwe paqij bikim. Werim destmêjekî xweşik bigirim ecele nekim. Piştî destmêjê duaya xwe bikim. Limêjê xweşik bikim. Sunetê beriya limêjê jî bikim, sunetê piştî wî jî bikim. Roja saxlem bikim. Zekata xwe saxlem bidim. Evana ji xwe ferz in yanî. Ku mal û milkê min hebe navê min derê diyatê de ez herim hecê werim gora adabê xwe bikim. Xenji viya, xenji viya ez vira nekim, xenji viya ez xelkê nexapînim, xenji viya ez ji ti kesî netirsim yanî lêla ji bo Xwedê ez bikim. Hanê em di Fatihê de dibên ya Bismillahirrahmanirrahim Iyyake ne'budu ve iyyake nesta'in. A gava ku me ji Xweda re soz da di limêjê de em gere ser sozê xwe bisekinin yanî. Em diçin ser limêjê em ecele dikin. Halbikî ê ku eskerî kirine mesela Eva ku li eskeriyê qomutan dibe hezrol em tev dikevin hezrolê kes me newêr bû me dengê xwe bikirina heta ku emrê didiya bihatina bigotina rehet hê em hê em rehet dibûn. Moz bi yekî vedane kesî newêr bû dengê xwe bikirina. Kesî nêribû mozê ser çavê xwe bidana alî mesela. Çunkî em di hezronê de bûn. Ca gava ku em dibin Allahu Ekber em dikevin huzûra xwe de. Îca maalesef hinek însanê me hene belkî ez bim, belkî tu bî, belkî wiya be, belkî xatî be, a din be em xwe dixapînin. Em kum didin serê xwe ji me tirê qey vî kumê me ve cenetê wellahî vî kumê me nabe cenetê. Ku ez kum bidim serê xwe ez mîrasê parî kim ez para xwişka nedim wan vî kumê me nabe cenetê. Mîswakê têxim devê xwe xirt û xirt û li qarşî alemê li camiyê xirt û xirt û xirt bira xel bivîne ku ez vira bikim vî mîswakê fêde nade min. Tisbîh destê min de ve la îlahe îllallah civata enî guha ku va dikişînim deheb însan werin ba min mehkemê ez mela me û melayê dinê şêxê dinê wesayîre Gava ku ez ferqa zengîn û feqîr bikim demekî wê wê tizbiyê feyde nade min yanî. Hinek însanê me hene huzûr mala xwe da çênekiriye bi birayê xwe re xeber nade, bi xwişka xwe re xeber nade, bi diya xwe re xeber nade. Hinek jê ez bala timekê Her sal diçe umrê tê. Her sal herê umrê werê jî dayika te te efû neke, dayika min me efû neke ciyê me di cenetê de tune ye yanî. Hanê biborînin ez uzrê xwe dixwazim gotinekî pêşiya heye dibê çû seferê hat dîsa bû kerê berê. Niha îmana saxlem be gava ku me meaşê xwe send mîqtarekî ji wî meaşî gere em veqetînin em bidin yetîma her meh ê memûr ra îşçî ra dibêjim a îmana saxlem ev e. Îmana saxlem em bidin feqîr û fiqara îmana saxlem be me yewmiya xwe send gere em pere veqetînin bidin xelkê. Îmana saxlem be Bi şev em gel derê feqîr axin, derê cînar axin ka vana çi dikin. Ama maalesef em zemanekî wisa da ne li mêş nemaye. Hema berqedandinê de camî me vala ne. Rojî nemaye, zekat moda wî rabiye. Wala çûna umrê heye boyna çûna umrê heye diçin tên mesela. Ama gelekî wî Xwedê zane nizane çima diçe umrê te. Belkî hineka ji ma şûn kir bi adet jî hineka. Hineka. Çawa di depremê de bînaye zeîf wan sûs Mûsa bînayê xelas nake wellahî wextê wextê ku Ezraîl ecelê me bistîne tizbiya me mîswaka me kumê me secada me ku ji para ku em dên bira xel bivîne kes sîn û kes sîn me xelas nake. Çikî wextê ecel de şeytan ji tê qarşî. Îman saxlem be ji bavê şeytan zêde ye ku zirarê bide me. Me bêjin la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah em îman xelas kin tev îmanê herin. Ema îman zeîf be ew çax îçê me zor e. Îca mehşerê ji bo mehşerê Xweda Teala dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Yewme yefirul meru min axihi ve ummihi ve abihi ve sahibetihi ve benihi. Rojekî dibê wisa bi şîdet e, dibê kes kesî qebûl nake, dayik ewladê xwe bebeka xwe qebûl nake. Hetê Resulullah şefaet destî wî da wê Xuda Teala înşallah Teala bidêkê û şefaet em ê jê bixwazin ema em jê re layiq bin tiştekî bikin em royê çend cara dibên la ilahe illallah em royê çend cara dibên subhanallah em royê çend cara Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed dibêjin em vana bikin kî ku em ji bo layiqê şefaetê bibin yanî. Maalesef îro meriv bala xwe dide îslama me îro Wellahî pirê yaşama me însana pirê yaşama me weka bînayê wan bînayê çirik kuçê bûne erê bilind in. Li hewa ne çirik çirik in mesela em li mêj dikin mêja me demekî qebûl nabe. Qebûl bibe wê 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 me ji guneha vegerîne. Çunke Xwedê dibêje Bismillahirrahmanirrahim İnne salata tenha anil fahşai vel munkeri vel baghi yaizukum lealekum tezekkerun. Ê ku li mêj ke muheqeq dibe hêdî hêdî ew li mêj be wê jî guneha vegerîne. Em li mêj dikin em virat dikin. Li camiyê em virat dikin, li camiyê bazara fayîzê em dikin. Rojê ji bo çi ye? Îhtiyaca xwe de heşa xêb roja me heye naxêr. Em rojê digirin, sibê heta êvarê em xwe tî birçî dihêlin haya me ji feqîra tune ye. Esasê rojiyê ku em rojê bigirin. Gera haya me ji feqîra hebe ku em ji bo çi rojî digirin. Diçin hecê tên, em diçin hecê tên, em diçin umrê tên, umr umre çi ye, hec çi ye ku her kes wî cilî li xwe dike. Di deheb cilin rîda û îzar jê tê gotin îhram ku her kes yeke kefene viya feqîr û zengîn û walî û qeymeqam û çopçî û şivan û gavan û axa û beg û mielim û mele tev bi hev re ne mesela nê. Ma maalesef em çin tên em qet'iyen em yanî hinek ji me em îbret ji wê çûna emre em nastînin yanî. Ê gava ku em nestînin em boş û boşna neçin neyên jiyan. Mîm ew e ku meriv îbret jê bisîne anî. Mîm ne ew e ku meriv taksiyê siwarê taksiyê bajo here li wî dîwarê xe, li wê kerê xe, li wê pisîkê xe, li wê mêjinê xe û her ro qeze. Mîm ew e ku meriv ereba xwe bajo saxlem here û saxlem were mala xwe. Mîm ev e yanî. Ku em bixwazin îmana me saxlem bibe, çawa em dixwazin çawa em dixwazin awa awa selat hat xwendinê wê rokê awa selata me jî bixwînin ew yek miriye eger pîrek be eger zilam be rehma Xwedê lê be û kî ez nizanim Xwedê ji we re be kî heta vir jî guhdarî kir em xêra xwe jê re fatihekê bixwînin ew ê rokê selata me jî bixwînin haya me ji vî awayî hebe. Em îro pê de ji xwe tobekê saxlam bikin, ji Rebbê xwe re em me li mêj kir em sunetê xwe jî bikin. Em car carna rojiyê sunet jî bigirin. Em car carna rabin şev li mêja jî. Çima ji bo dinya em her tiştê dikin anî em royê çend tizbî selewata bidin, selewata bidin û em heq û hiqûq rîayet bikin. Heq û hiqûq em esnaf bin, em xelqê nexapîn bi rastî em ji xelqê re bêjin. Em çi îşî bikin em ewil maaşê xwe helal bikin. Keda xwe helal bikin. Em ji diya xwe re, bavê xwe re, birayê xwe re vesaye re bikin. Bira qe serê me rût be. Bira qe mîswaka me tune be. Bira qe tişt bê destê me de tune be. Saxlem. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de. Hûn temam emanetî Xweda bin.